Pêwendî bi hevalê me rojnamevan Resûl Galaban re çêbûye. Heval Resûl dem baş. Silav rêz dem baş. Heval Resûl ji xwe bûyerên ku li Rojhilata Navîn diqewime di nava Rojhilata Navîn de ciyê ku herî em bibîjin dilê Rojhilata Navîn jî Kurdistan e. Yanî her çar perçên Kurdistanê di nava Rojhilata Navîn de ne. Têkildarê rewşê Rewşa ku ana piştî peymanek di navbêna Emerîka û Îranê de çêbûye, hin lihevhatin kirine, hin li ser çend xala peyman hatiye imzekirin. Lê ev peyman bi rêk û pêk nare ji ber ku Îsraîl dibêje, Îsraîl ji Libnanê de êrîşên xwe yê ser Libnanê nasekinîne, ev jî dibe sedema ku ev peyman li gorî daxwazên her di ciya pêk nare. Hûn çawa dinirxînin vê rojevê? Wî ku dihere ev rojev? Ew mesela danûstandin yan em bêjin muzakireya Îran û Amerîkayê vê gavê em dikarin li çend aliya bi hewa dengê min dizorî te min eger Rojhilata Navîn vê gavê piştî şer pêngawekî ber bi pêş ve çûye. Yanî li aloziyan derbaz li şer derbaz bûye lê li alozî û nakokiyan hêjta nekariye derbaz bît. Bo ew tişta ku em bêjin armanî bît ez bawerim dibît çend pêngawê dî bêne hawîtin. Şer rawestaye lê ew kêbirkê yan ew reqabeta ku li ser serweriya navçeyê heye hêjta taze dest pê dibîtin. Îsraîl ji layekê Îran dixwazît her ew rola ku hebû pêştir hebîtin. Dewletên Erebî hes dikin Îranekî zeîf, Îranekî lawaz hebîtin û Amerîka jî divêt bi hema di navçeyê de serweriyê biket wekû ku em dibînin Amerîka di ez bawerim di dinyayê de serweriyê diket bes navçeya Rojhilata Navîn cihekê taybet e ji ber çend sedema çend egeran. Em Amerîka boçî hate danûstandin, Îran çi dixwazî, Îsraîl vê beynê de rolê wê çi ye? Ew ne heme babet in ku mirov dikarî dene bi dene yek bi yek ser baxivît. Lê em nabît bîra xwe bibin ku ewro Mesela Tengava Hurmuzê di mesela nukleeriya Îranê ku şer bi vê behaneyê dest pê bû, mesela balistîk û mesela nukleerî, vê gavê Tengava Hurmuzê gelek girîngtir ve muhimtir li vê babetê ye. Çunku ez bêjim ez hele nebim li 51 ew petrola cîhanê Di vê tengavê de derbas dibîtin ve her nakokiyek di vê tengavê de dikarît wek karî pêştir me ewe dît aloziyê bêxte ser aboriya hemû dinyayê ne tenê navçeyê hemû dinyayê ve yekek li emniyetîtirîn asayîtirîn tengavê cîhanê ye. Em nabît rolê Îsraîlê divê Beynê de ji bîra xwe biben. Nabît rolê dewletên Erebî ji bîra xwe biben. Lê ew tişta ku wê gavê bo min ê rojnamevan ku ez xelkê Rojhilat im, bo min girîng e dê çi bête serê Rojhilat. Ka ew rewşa ku heyî dê çi bandorekî ser Rojhilat danê lê ew bandore ew çi hatina serê girêdayî bi cografyaya siyasî ya Îranê ye. Dibît em bên ewil bizanin ka rewşa bi giştî Îranê dê çi lê bê û piştre em bên ixtisas yanî cida ser mesela Rojhilatê baxwin. Eger ew tewafuq ew ew girtine çêbît bo xelkê Îranê belkî gelek baş bît dê ew zixtên aborî ser xelkê rabin dê sadirat ya neftê ya petrolê zêde bît dê erzişa pareyê Îran ya tumenê. Zêde bît, ber bi başiyê ve biçît û şer belkî xilas bît yanî ew belkî yanî ewe zêdetir e bêjim belkî şer ber bi xilasiyê ve biçît. Lê dîsa jî nabît me ew intizare hebît ku ew kêşeyên aborî hemû hel bin, belê bo mesela aborî tê bandorekî herî zêde ser xelkê Îranê hebît. Lê wextê em têne Rojhilat ser mesela Kurda, ser mesela Kurdistana di nav Îranê de Rojhilat diaxivin, eger şer xilas bît, eger danûstandin bêne yanî encam em bigehîte encamekê, taze serkutên herî mezin dê li Rojhilatê de dest pê bin. Ew naemnî di sinûrên destçêkirî ku Rojhilat û Başûr û Bakur lêk cida kirine dê zêde bîtin. Belkî ticareta sinûrî di vê navçê de zêde bîtin. Lê ew metirsiye ne dê gelek berfirehtir bin. Çunku behsa aborî zixt ser xelkê dirabîtin ve ez bawerim pareyeke zêde ew tişta ku li danûstandinê de hatiye diyarkirin 300 milyar dolar yan milyon dolar baş bîra min nîne. Ew e bête azadkirin xwe Îran tê ber bi kê ve biçîtin tê gelek dewlemend bît gelek zengîn bît û beşeke ez bawerim beşeke zêdeyî vê pareyê dê bo serkuta Kurdistanê xerc ketin çunku Îran baştir li me Kurda nas diket Komara İslamî gelek baştir li me Kurda me nas diketin ve dizanî dîsa eger nakokiyek hebît eger şorişek hebît eger her rûxanek hebît ew dê di Kurdistanê de derbaz bît dê Kurdistanê de dest pê bît ve vê gavê îro rojê Rojhilat wek navçeyeke Kurdistanî girîngtirîn navçeya Rojhilata Navîn e. Rojhilat mebesta min Rojhilata Kurdistanê girîngtirîn navçeya Rojhilata Navîn û heta belkî dinyayê bît çunku roxana Îranê tê lêre de derbaz bît. Vê gavê eger Kurd nebin çi hêzek dî, çi hêzek siyasî yan heta em bêjin leşkerî ew twanayiye nîne ku bêt ser roxana Komara İslamî baxewît erê diasporaya Fars ya Îranî di hêla medyayê di hêla siyaseta belkî derve ew peywendiyên ku digel siyasetmedarên derve heyîne belke bi quwet bît bes ewane hêza leşkerî nîne ewane demokratîkxwah nînin demokrat nînin ewane hindek kesên ez bawerim faşîst in ku çi cara hez nakin çi neteweyên derdora Îranê serkevin hemîşe wek her hikûmet her desthilatek ku di Îranê de serketiye ew nedixwazin neteweyên derdorê bin desthilata wan de bin, bin destê wan de bin û Fars zimanê Farsî zimanê resmî alaye ku ew tiştên ku hemû dewletên faşîsta heye. Ji ber vê metirsiya herî zêde ez ser Rojhilatê dibînim wekî dî bo xelkê Îranê ev ê ku di siyaseta Farsî ya Îranê de dibêjin merkez pîramûn. Merkeza Îranê ku mebest ew kesên ku Fars e ew kesên ku bawerî bi Îran şehrî û ewane heye bo wan tê gelek baş bît bo wan gelek xweş bît çi seltenet teleb bît çi komarî xal bît çi Komara İslamiyê bipejirînê bo wan hemiya dê wekî yek bît dê bes bo Kurdistanê Kurdê bawerî heta ew Kurdê ku bawerî bi Komara İslamiyê jî hebît dê bo wan demekî gelek nexweş dest pê bît. Ez te pir tişt neanî ziman xeteriya li ser Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî ser destkeftiyên Kurda wa te anî ziman lê doh jî daxuyaniya YRK hebû ku artêşa Îranê bi dronên xwekuj êrîşî gundên Şêwe yê Banê kiribû. Diyar e ku piştî têkçûna xwe dixwaze serkeftinê xwe an jî. Wisa pozbilindiyê xwe weke dewlet bibêje ez li vir bi ser ketim careke din berê xwe bide Kurdan, Rojhilatê Kurdistanê. Di vê navberê de yekrêziya mala Kurdî ya çend partiyên Kurdî hatibû çêkirin. Rol û misyona wan li hember van êrîşa wê çi be? Gerek e bi karekî çawa rabin yan jî bi dewleta Îranê re bi Farisa re danûstendin çêbibin ku nebûn aliyekî şer. Yê ku ji aliyê Amerîka wan êrîş ser Îranê hate kirin 36 rojan êrîş dewam kir li aliyê Kurd nebûn aliyekî şer û xwe di xeta sêyemîn de parastin. Ser mesela ew daxuyaniya ku te behs kir ya yarekê ez vênê gelek girîng dibînim. Xwezîga yanî cidayî li her baweriyekî siyasî dûr li her baweriyekî hizbî ve siyasî ez vênê gelek baş dibînim. Xwezî hemû hizbê me giheşt vê qenaetê ku wextê Kurdistan tête serkutkirin, Kurd têne serkutkirin, daxuyaniyên wisa daban heta tehdîd kiriban. Ew daxuyaniya ku YRK'ê dayî ez tenê wek daxuyaniyekî nizamî nabînim. Ew peyamekî kamilen siyasî heye. Yanî pêştir jî min behsê daxuyaniya pêştir kiribû. Ew peyamekî siyasî ye dibêjte Komara Îslamî serkuta li Kurdistanê bes ke serkut yanî êdî bes e heta kengê ew serkuta tê berdewam bin em jî dê bersiv den ve eger bersiv den ew cirê ez dibînim ew bersive bo Komara Îslamî tê hezînê zêde hebin. Xwezî hizbê me yê dî jî wisa kiriban. Ka rola hizba dê çi bît? Ew hewgirtina ku hizba hizbê me yê rojhilatî çêkiri ew ew gelek baş bû, bandorekî gelek zêde di nav xelkê de hebû. Hewa temaşe bike ew rastiyeke em dibît ser rastî ser pratîkê qise bikin. Belkî di 15 salên derbasbûyî de heta îro ew hêza ku hizban di nav xelkê de hebû, ew cîgeha ku hizban di nav xelkê de hebû ber bi lawaziyekî yekcar zor çû. Yanî vê gavê xelkê rojhilat bi temamî li hizbayetiyê derbas bûye. Naxwazin êdî hizbên bêjin ew xelkê rojhilat ew ê şolê bike, xelk jî bêjin erê me pesend kir û em ê bikin. Ne, ew xelke dixwazît beşek li siyaseta navçeyê bît, xwe tenê di hizba de nebînît. Erê ew ê jî bêguman nayête înkarkirin ku sibê rojê her siyasetek ser Kurda hebît, her danûstandinek li gel opozîsyonên Îranî hebît, nûnerên Kurda kê ne? Bêguman hizb in, ew hizbên ku heyî, ew tişta ku erza waqi de heye, ew nûnerên Kurda ne. Çunku opozîsyon na gel takekesa çi cara narûnê, danûstandinê naket. Hizb jî vênê baş dizanin we dibî baştir bizanin. Hizb bêguman ez ser wê baweriyê me nabît ew şehîdên ku day ew bedîlên ku day nabît ji bîr bikin û nabît bi hêsanî li xwastekên Kurda hala her hizbekê cuda manîfesta xwe heye, cuda esasnameya xwe heye, nabît li wan derbas bin û li cumbişên Kurdî ew hinde şehîd di 100 sal 200 salê çûyî de me bo Kurdistan dayne, nabît bi hêsanî wana derbas bin û bên tenê bibine beşek li opozîsyona Îranî. Ew ew metirsîdar e. Hêvîdar im ew hevpeymaniya ku hey bikarî çareseriyekî baş biket û ew rewşa ku hey ez fikir dikim rewşekî gelek baş nîne û dê Kurda di siyasetê de ber bi lawazbûnê ya bibet. Me li beşek li opozîsyona Îranî bûn tenê beşek li opozîsyona Îranî bûnê biparêzît. Helbet ku Kurd di rojhilatê madem di çarçoveya siyasiya nexşeya Îranê de bin, erê beşek di vê opozîsyone lê hemû tişt ev e nîne. Kurda xwastekê xwe hene, Kurda mafê xwe heye, Kurda bi sedan sal e bedîl dayne vê navçeyê de rojhilat û hem çar parçeyên Kurdistanê de û nabît ew e bi siyasetên hele, bi siyasetên xelet. Bête binpêkirin. Vê gavê hizbên me yê Kurdî eger siyasetekî durust bidin, eger yekgirtî bin yanî ez bawerim dibît bê her delîlekî din yanî dibît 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 ser vê meselê ser mesela Rojhilatê, dahatiya Rojhilatê Planên xwe hebin, her hizbê dibît plana A û B û C hebît ve hewpeymaniyê jî cuda dibît dîsa planên A û B û C'yê xwe hebin ve tenê bi yek plan tenê bi umîd bi wê tiştê nebin ku ey Îranek tê biroxît û em ê biçin ser li wê siyaseta xwe bikin. Dibît planê din jî hebin bo her egerekê amade bin ve ez bawerim di van hizbane de di wê hewpeymaniyê de kesayetiyê wisa Kesayetiyê hin mezin hene ku eger rê bi wan bête dayîn ve hindek kesên ku serbixwe ne rê bi wan jî bête dayîn ew ne bînin hewbeş komîteyeke siyasî, komîteyeke plandananê çêkin ez bawer im Kurd, Kurdistanî, Rojhilatî tê bigarin rolekî herî mezin di îro rojê û paşerojê de pêşerojê de bileyzin. Ji bo beşdarbûna te hevalê me yê rojnamevan Resûl Gelevan têkildarê rewşa Rojhilatê Kurdistanê bi taybet û aloziyên li herêmê re me nirxandinê te guhdar kin bijîn spas bo beşdarbûna te. Spas bo derfeta we. Belê temaşevanên hêja bi vî awî digihînin dawiya aktuela xwe her bimînin nava xêr û xweşî de bi xatirê we.